Erê lihevkirina opozîsyon û desthilatê egerên encamdana operasyoneke dî ji aliyê Tirkiya li ser Rojava tune dike, ji holê radike. Erê gelo mumkin e paşî 10-11 salan şer û nakokî û çendîn civînên li ser astê navdewletî, Astana û Soçî, opozîsyon û desthilat ji bilî kuştin û windakirin û derbederkirina bi milyonan miletê Sûrî li hev bikin, şert û mercên lihevkirina wan dê çi bît? Rolê Kurdan weke ENKS beşeke ji opozîsyonê dê çi bîtin di navberê de? Ew pê re ne ku opozîsyon û desthilat li hev bigirin? Erê nêzîkiya Enqere û Şamê heta çendê di qazanca Kurda de ye? Ji hêleke din zererê dide ji navçûn yan jî tunekirina Rêveberiya Xweser? Çima di vê demê de behsa asayîkirina peywendiyên digel Şamê dihê kirin ku heta niha piştî sala 2016 Tirkiye sê operasyon li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê encam dane, heta vê deqa ez tê de diaxivim jî Girêspî, Serêkanî û Efrîn dê destê Tirkiye û grûpên bi ser ve daye. Ji hêjayê Ebdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafa Nûnerên ENKS di opozisyona Sûriyê de dipirsim. Hêjayê Ebdullah gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Destpêkê ya ji bo Kurdan herî giring ew e hûn weke ENKS di nava îtîlafê de hûn pê re ne opozisyon û desthilat hev bigirin? Serçava silav. Silav. Opozisyon û desthilat kîja desthilat? Desthilata Sûriyeyê, hikûmet, rijêm, hûn dibêjinê rijêm. Tu zanî mane ji 2012 de hetanî roja îro yanî ew prosesa siyasî navdewletî ku bi navê Kongra Cinêvê a yekê û di pişt re 2254 li ser wê bingehê opozisyona Sûrî têkildar û hevroniştinê dike û ewê dike. Lê îro tiştê ku mebesta te tiştê ez jê fêm dikim ge rasterast opozisyona Sûrî bi rejîmê opozisyon û hêzên şoreşa Sûrî bi rejîmê re rûnê na tiştekî wiha tune, tiştek navê lihevhatin tune. Em dibêjin çareserkirina siyasî li Cinêvê yê li ser masa navdewletî yê ne li Şamê yê û ne bi rejîmê re yê rasterast. Lê hûn jî beşek in ji Îtîlafê weke ENKSê. Rola we çi ye di nav Îtîlafê de? Demekî de ku ev rûke Wezîrê Derve yê Tirkiyê digel berpirsên Îtîlafê civiya li Enqerê dîsa pê re ne ku hikûmet û opozîsyon li hev bihên. Rola hewe çi ye ji bo vê lihevnekirinê? Na pirs qisûr efû ki pirs şaşî tê heye. Kesî negotiye opozîsyon û desthilatî wê li hev bê. Ana şanda me ji xwe hîn li wir e, agadarî cem me hene, tiştekî wiha tune. Opozîsyon her amade ye li ser danûstandinê bi rejîmê re li gor 22 54. Tiştekî ji vê pê vê tune, pirs şaşîtê heye. Kerem bike. Şaşîtî di çi de ye hêjayê Ebdullah Gedo? Di demekî de ku ev bi berdewamî dema du heftiyane Erdogan li ser astê Wezareta Derve jî behsa lihevkirina opozîsyon û desthilatê dikin, behsa asayîkirina peywendiyên Enqere û Şamê dikin. Ev e li ser hesabê kê ye gelo çawa çêdibe? Erdogan reîsê Tirkiyê di pirsa opozisyona Sûrî ji me dike ku em endam in tê de, ez jî bersivê didim wek wek endamekî ji Îtîlafa Sûrî ez dibêjim îro şanda Îtîlafê, şanda Desteya Danûstandinê Heyet Tefawud û şanda Hikûmeta Sûrî demikî bi Wezîrê ji Derveyî Tirkiyê re rûniştine û dîsa tekez bûye li ser ku hêzên şoreşê û opozisyona Sûrî tenê amade ne bi bi hikûmeta Sûrî re li ser masa navdewletî li gor yasayî û li gor biryarê navdewletî ku derbarî prosesa siyasî de derketiye. Belê wezîrê ji derve û Erdogan wek reîsê Tirkiyê ew çawa lê dinerin, çawa dibînin ew tiştekî din e. Ême tiştê ku ji mer tê gotin yanî heta îro îro ana twîta xwe di wezîrê xaricê derxistî gotî em pabend in 22 54. Baş e, di vê navberê de eger opozîsyon û hikûmetê yanî ji bilî vê mijarê li hev kirin em wê li aliyekî bihêlin. Lê eger Enqere û Şamê peywendiyên xwe yên siyasî asayî kirin, Her kes dizane piştî şoreşê Tirkiya piştgiriya opozisyonê dike hûn jî beşek in tê de. Hûn ê vegerine ve Sûriyê yan hûn ê bi ku de herin? Na, vegera bi rejîma Sûriyê re tune, bawerî bi rejîma Sûriyê re tune. Tu danûstandin bi rejîma Sûriyeyê re tune, dîsa ji bo ez tekez nekim ji bilî li ser li ser bingeha prosesa siyasî navdewletî. Ez dibêjim ji ji te re û ji temaşevanê 24 re gava ku gelê Sûrî, şoreşvanê Sûrî derketin bi şoreşa xwe, Tu têkiliyê wan hêzê şoreşvan bi hikûmeta Tirkî re yan bi hikûmetê dir tune bû. Ez dibêjim berovajî wê yanî têkiliyê hikûmeta Tirkî bi rejîma Sûrî re hebûn û xurt bûn jî. Û gelê Sûrî zanîbû ku rejîma Sûrî ew rejîma em bêjin dîktator, ew rejîma ku tu yanî pabendiya bi mafê mirovan nake, bi Yanî ku desthilatiya wê desthilatiyek muxabaratî ye dîsa jî Baş e, hêjayê Gedo, hêjayê Gedo vê pirsa min ji kerema xwe bersiv bide. Aniha ji axiftinên hewe fam dikem, lêk nêzîkbûna siyasiya Enqere û Şamê ne li ser hisabê yan jî esasê lihevkirina Opozîsyon û hikûmetê ye. Eve du mijarên ji hev cuda ne. Eger hat û Enqere û Şam razî bûn û li hev nêzîk bûn dîsa opozîsyon nêzîkî hikûmetê nabe? Li hev nake pê re? Na. Na. Yanî yanî hikûmeta Tirkî kare di ber xwe de biaxive, bê opozisyona Sûrî berdevkê wê heye kes nî Sûrî ne. Baş. Ez vê dibêjim. Tamam. Wê çaxê lihevkirina Enqere û Şamê li ser astê siyasî nêzîkbûna wan dê encamdana operasyoneke diya Tirkiya jê behs dike li Rojavayê Kurdistanê dê tune bike, ji holê rabike egerên wê? Yanî ew li ser danûstandina hikûmeta Tirkî û a Sûrî bi hev re dimîne. Yanî wê li ser çi astê li hev bên yanî gelek egerê wê hene yanî gelek îhtîmalatê wê hene. Yanî hikûmeta Tirkî îro mebesta wê sereke ku li gor ku ew dibêje ji metirsiyê li ser sînorê xwe yî başûrê Tirkiyê xelas be. Yanî ew jî girêdayî bi bi hebûna çekdarê pkk li wê derê û hikûmeta Tirkî ji xwe dibîne qesedê û PYD jî ew jî beşek in jê. Wê bi çi rengî ew metirsî ji holê rabe ew îca li ser danûstandinê wan Biraya hewa wê PYD û qesedê. Di vê demê de xasteka Enqereyê bo asayîkirina peywendiyan digel hikûmeta Şamê li ser hesabê Rêveberiya Xweser nîne ji bo tunekirina vê rêveberiyê hûn çawa fam dikin? Belê helbet ji destpêkê de ew e yanî tiştê ku yanî yanî çima hikûmeta Tirkî ji hikûmetê herêmî bêtir teva îro bi opozisyona Sûrî re danûstendinê dike. Helbet ji xwe berjewendiyên hevbeş dibîne her yekê yanî ji bo ku karibe ji sînorê xwe yê başûr de ji hebûna PYD û pkk û QSDê xelas be. Ev nîqaş jêr navê ev ji bedîhiyata yanî. Bi lihevkirinekê wa di navbera Şamê û Enqereyê piştgiriyên Tirkiya ji bo opozisyona Sûriyê hûn jî di nav de dê çi bi serê wa bihêt? Dê bihêne qutkirin, dê berdewam bin yan jî dê zext û fişaran bi awayekî çêbiket li ser hewe? Yanî helbet her dostek ji dostê şoreşa Sûrî îro gava jê dûr bikeve çi Ewropî bin, çi Emrîkî bin, çi dostê şoreşê herêmî bin, bê guman wê bandorekê bihêle. Lê dîsa ez dibêjim nayê wê manê ku wê şoreşa Sûrî û hêzên wê dest ji şoreşa xwe biqerin eger her hikûmetek helwesta xwe biguhere derbarî yanî dozeya Sûrî. Temam hêjayê Abdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Tîlafê, tu her hebî. Sağ.